Dem baş bînerên me hêja, bi xelekeke nû ji bernama Serpêhatiya Malikê îro em li pêşberî we ne. Îro em li bajarê Qamişlo ne. Da ku bi hevdû re em derbasî malbetekê bibin, çîroka wan nas bikin, bi hevdû re êş û zehmetiyên ku kişandine di koçberiyê de em ê bi hev re nas bikin û bi temaşevanên re parve bikin. Malbetek ku îro em dixwazin derbasî mala wan bibin, ji Kobanê ne, bi taybet ji gundê Berxbotanê ne. Em ê bi hev re çîroka wan nas bikin, çîroka berxwedaniyê, her wiha êşa ku di şer de kişandine çi ne. Bi me re bin heya dawî. Yadê em spasiyê te dikin te îro ev derfet da me, em derbasî mala te bûn da ku meselen em çîroka te nas bikin, em temaşevana re jî parve bikin. Destpêkê em te nas bikin, nav û paşnavê te tu ji ku derê ye? Berî hemû tiştî hûn bi xêr hatin. Ez jî we spas dikim ji bo vê derfetê ku hûn hatin derbasî mala me bûn, ser ser û çavê me re hatin. Mal mala we ye ji xwe. Ez ji Kobanê me, ji gundê Berxbatanê me. Nav paşnavê te ya dê? Navê min Emîne Şêx Mihemed. Ser sera ser çava. Niha wextê em dibêjin Berxbotan. Gundê Berxbotan çi tê naskirin? Bêtir bi zevî genim û cew tiştê wilo yanî zîraetê derasê xwe hene. Em kobankî em dibê patos. Erê patos. Çinînê dikin, şixulê vî şixulî dikin yanî ev e zîraet. Niha gundê Berxbotan çima nav lê hat kirin Berxbotan? Bawer ke yanî me min bi xwe gelek yanî pirsiye. Ez bi xwe hîn negihîştime wê manê. Her hinek tiştekî dibêjin. Hinek dibêjin yanî wilo gotinê Gundiyan yani hinek dibêjin inu berê berxê xwe pir bûne, pezê xwe pir bûne. Bi îhtîbar mentîqa me ne wek Cizîrê wilo mentîqakî işk e, bi kevir e, wilo wek zozanan e. Dibêjin inu pezê xwe pir bûne ev mentîqa ji xwe re birine ji bo ku dewar xwedî kin. Belê rast e. Koçerî û dewar tiştê wilo xwedî dikin. Em em bi pez re yanî Berx û mêh û tiştê wila em dibêjin dewar. Li vir luxat yanî zimanê vê derê zaravayê me yî kurdê vir şiklekî dîn dibêjin. Yanî xwedîkirina pas. Rast e. Ji ber wê jî hinek dibêjin inu berxekî xwe yî pir yanî wek tiştekî ber lehiyan çûne eceb, wan dabûne eceb, mirine bi nexweşî hinek wilo dibêjin yanî va rastiyê xwe heye nîne ez nizanim. Hinek wilo dibêjin dibê ji ber wê dibêjin berx batan yanî berxê xwe batan bûne. Çûne. Hinek wilo dibêjin, lê hîn ya rast kîjan e ez bi xwe negihîştimê kî. Belê rast e. Ya dê niha Berx Botan teqrîben hêjmara malbetên tê de çiqas heye? Bawer ke yanî 500 mal heye bes niha ti hejmarî wilo zêde nemaye. Ji ber gelek şehîd dane, gelek yanî teqrîben nîvî gund Çûye nîvî maye. Dîsa 500 yanî jimareke mezin e. Erê gundê me mezin e û vê ca fir'ê wê hene. Yanî ê jê qut bûyî wilo gundewarê biçûk derdorê gelek hene. Yanî gundê mezin ê esasî heye û ê fir'ê wê derdorê jî gelek in. Ya dê di alî dan û standinê xelkê de xelkê wê gundî çawa bûn bi hev dûr e? Milet eşayîrî ye. Belê. Yanî mînak di şahiya da, di qehrê da çawa dikin bi hev? Di rojê teng de miletekî hevgirtî ye. Rast e. Yanî di demê şeran de jî û di demê musîbak bê tiştek bê miletekî hevgirtî yanî rihekî eşayîrî wilo hevgirtin cem wan heye. Ê adet û taxalît ê yanî wilo berê jin pir ne li pêş bû eşayîrî mesela ev tişt jinê re eyb e ev tişt jinê re eyb e mesela xwendinê yanî gelek asteng pêşê jinan dihat çêkirin ev tişt hebû bes nahê xwe îcabî rihekî hevgirtin û gundê me misafirperwer e yanî yekî ji derva de xerîb herê cem wan Yanî dikanin rihê xwe deynin ber. Mîvanperwer in. Mîvanperwer in. Ev tişt heye cem wan. Belê. Ya dê niha. Kobanê çima gotinek heye li ser Kobanê dibêjin serhişk in zêde serhişk in çima ev gotin tê kirin li ser wan? Rast wilo ne? Wilo ye. Yanî musir in di hinek tiştê xwe de. Yanî tiştekî bixwazin wê bikin. Erê tiştekî bixwazin bikin wê bikin. Yanî zanin mesela ev tişt rast e ê miqabilî wî bêje ne wilo ye gerek wî şeklî wê yanî ya xwe israr bike yanî mecal nade ku eno û çima mesela evî miqabil wilo ye. Israr dike ev wilo ye gerek halo bibe. Rast e. Yanî ev yek jî taybetmendî hemî Kurda ye. Yanî Dibêjin enî din ser hişk in. Ger tiştekî bixwazin bikin. Belê. Ya din ha berx botan di alî cejna de meselen cejna mezin, cejna piçûk, cejna Newrozê çawa pîroz dikirin, derbas dikirin? Meselen jinên wî gundî berî bi rojekê çi dikirin? Bawer ke berê Newroz te dî wexta nîzama Esed û ya Beşar de gelekî zehmet bû. Vêca berê hazirî xwe bi dizî dikirin. Gundê me tê bîra min e dolapê tekerê ê patosan ê tedî muzari'in dolap cem wan gelek in yanî tekerê seyaran bê ê direktora bê ê patosa bê yanî ê derasan. Evna ê wanî kevin berê bîkon ji xwe re cuda kirine kirine xanîkî kevne veşartine dibêj Newrozê re ev. Yanî hazirî wê vî şeklî dikin û dema şeva Newrozê ji esir de û nav gund nêrî traktor û seyare û hemû dizîvir in û şebab hev kom dikin xortê gund kom dibin teb'an dema agir de berê destpêkê jin nediçûn. Xort tenê diçûn. Berê kevin. Pişra jin û xort bi hev re çûn. Vêca diçûn kê derê cihekî yanî lûtkekî bilind e wilo girekî bilind e. Diçûn wê derê agir dadidan. Agirê xwe li wir dadidan û baz didan dihatin. Tirsa ku hikûmat were wan agirê xwe vê dixistin elmuhim agirê xwe vê dixistin û dihatin. Li cem nedisekinîn. Nikan bûn cem bisekinîn. Bes vê demê dawî teban cuda bû yanî. Gî bi hev re jin û xort, gî bi hev re agir, nava gund, li her derê. Berê nava gund de agir nedikirin. Diçûn ciyê bilind dikirin û dihatin. Bes vê dawî am bû yanî. Û di roja Newrozê de rejîma Beis tiştek dikir? Girtin çêdibûn. Çêdibû. Erê rind nayê bîra min bes tê bîra min e di Newrozan de girtin çêdibû. Dewriya dihatin. Tiştê wilo gelek çêdibû. Rast e. Niha ya dê dalî cejna Qurbanê û cejna Remezanê. Mesen jin berî bi rojekê çi dikirin? Hazirtî çawa dikirin ji bo şêraniya Eydiyê? Berê kevin tê bîra min em biçûk bûn. Êvara Eydiyê diya min destê me hene dikir, porê me hene dikir. Riyan porê me rojekê du rojan berê hene dikir û şeva Eydiyê jî destê me hene dikir. Erê û sibê radibû destê me vedikir heger baş sor nebûbû piçek rûnê erebî wilo tê dida digot destê xwe wilo tev bidin ji bo rind sor bibe ew bibe yanî wilo çirîsk bide yanî rengê wî xweşik xuya bike. Wilo hazirî dikirin berê ne wek niha bû û tiştê berê meselen tê bîra min e xaltiyek min hebû kulîçe di tenûrê de çêdikir. Kulîçe tenûrê de. Tenûr hebû. Me digot em kerin xaltî kulorê îdî çêkirine. Cem me dibê kulor. Di tenûrê de wilo çêdikirin, li tenûrê dixistin wilo çêdikirin. Rast e. Û xweş îmkê xweştir jî. Û gelekî yanî tehm bûn, gelekî lezeta wan hebû. Ê vê dawî jî bi rastî anha anha gundê me wilo Bi minasebê îdiyan ê xaseten ê dînî pir îhtîfal nabin zêde kêm. Rast e ne wek berê. Ew tedî piştî şoreşê şehîdê çêbî û zehmetî milet dîtî wilo yanî heta ku pê îhtîfal dibin jî rihekî wilo yanî rihekî wilo mirî ye. Sar e ne wek germ e wek berê. Belê. Û bi îhtîbar ê ku hatî wana qetil'am çêkirî bi navê Allahu Ekber zarokê wan hemû qut qutîn kirin. Ji ber wê jî ew rihê hanî cejnê hane xweş ku me destê xwe hene dikir û em bi îdê şa dibûn ew rih di mileta vemirandin yanî. Belê. Bi vî rengî bû. Yadê niha gundê Berxbotan te dî me behsa xwezaya wî jî kir, te dî piraniyê xwe bi genim û cihe tê naskirin. Dar berê xwe hebûn? Berê dar û ber tune bûn. Milet bîstanê bejî diçandin. Bê av. Yanî bîstan diçandin, bîstan çêdibûn. Bîstan bûn û genim bû, ce bû, car carê mesela nîsk diçandin. Tiştê wilo bûn. Bes hîn teqrîbe ez eceb. 15 salî bûm nizam tiştekî wilo di wê wê emrî re yani teqrîben di hîn çûkiya min re tê bîrê min e de ewil di malan darê zeytûna wanî çandin. Wilo milet yanî digot wê dar çawa çêbine heta henekê xwe bi wan dikirin yanî digot erdê me naşife hişk e gî kevir e wê dar çawa çêbine. Ê şikur ji Xwedê re niha gundê me serê malê darê xwe yê zeytûnê hene, ê fistiqê hene. Mûsimê fistiqa radikin. Xwe ser mûsimê da fistiqan fistiq helebî. Xwe ser wê mûsimê yanî îş dikin. Niha dar û berê xwe gelek çêbûne. Bi xwe yê malbata we erdê we hebûn we tij diçand? Ê me jî erdê me hene. Hîn jî darê me hene. Darna me yê zeytûnê erdek Hîn nibûn, darê biçûk bûn. Dema şer de hatine şewitandin nema. Parçakî me biçûk li ber gund maye. Hîn darê me zeytûnî hene, çend darê fistiqê jî tê de hene. Xanî me jî hîn li gund hene. Erd hene yanî. Yadê malbata we çend kes in bi xwe? Hûn çend xwişk in, çend birak in? A malbata ya me niha ya ma ehlê min. A ehlê te. A ehlê min em heşt heft kes bûn û. Heft kes. Yani karime jî heft kes. Birayê min di dibûn yek şehîd ket yek jî ew jî du zarokê wî şehîd ketin. Şehîd namrin şerê Kobanê de şehîd ket. Birayê min zû da yanî di 94 92 diyan de derbasî welat bû. Zû de şehîd Erê ketiye. li çiyê şehîd ket. Û zarokê wê? Ew ew bi xort bû hîn. Ha ew xort Ji min çûktir bû. Û birayê min jî ji min master ew ya mutzewice zarokê wî hene. Du zarokê wî bi hev re di girê sêvê de şehîd ketin. Ê birayê min û ê xwe me bi hev re bûn. Bi hev re bûn. Ew bi xwe yanî te dît di bi hev re naçin mewziya. Erê wilo dibêje. Ê xwe min û ê birayê min Şehîd Xabûr û Şehîd Botan wana berê di tepe de bûn dema ku bû şer bangawazî kirin bang kirin milet. Şehîd Xabûr xwe xwe re telefonê diştexile dibê bike hawar û xeber bide gund bira gund zarok û jin xwe xelas kin û bira hinek seyare bi me ve werin birîndaran rakin. Belê. Ê wê demê de kurê birayê min ê dîn jî nikanbû yanî xwe bigirta. Wî jî çeka xwe rakir û ew jî çû. Ew ya jî nû zewicî bû û birayê xwe yî di tepe de jî ew jî nû zewicî bû. Ê berê di şer de zarokî wî hîn çênebûbûn. Û ê hanî bangîna wî çî zarokekî wî nû çêbûbû emrê xwe çel roj bû. Ji xwe pişta navê wî qulivandin kirin navê bavê wî. Ew jî bangawaziya wan çû. Her du zarokê birayê min di wir de şehîd ketin. Ê xalê min kurê xalê min jî şehîd Mahir ew jî bi wan re bû. Ê xalê min, ê xwa min, ê birayê min tev bi hev re şehîd ketin. Şehîd namirin. Û me cinazê wan jî me mixabin yanî. Cinazê wan jî me nanî. Wan nikarîbû. Heta pişt re salek derbas bû hestî wan wanîn yanî. Şehîd namirin yadê. Yadê tu çend salî bû tu zewicî? Ez dereng zewicîm. Teqrîben emrê min belkî 30 bû bû ez zewicî. 30 bû tu zewicî. Piştî tu zewicî tu pê hesiya meselen ew tiştên hatin guhartin di jiyana te de tu derbasî malek nû bû êdî mesuliyet li ser pişta te bû. Ew bi xwe ez elimî bûm heyatek xebatê û kar. Belê. Di Rewşekî dixotat ser min hebû ku ez yanî bizewicim xwe ji wê dixotat ê hikûmatê yanî pê min ew hebû. Min wek mulahiq bûm yanî. Rast. Hikûmat li pê min bû. Rûyê carekê seyare li ber mala bavê min bû. Ehlê min jî min re gelekî yanî tehebîn. Madî, menawî gelekî min re tehebîn. Wilo wek yanî psikolojî ez gelekî Yanî hindik mabû ez ez yanî teebîm hindik mabû ez wek dînan li min werê. Yanî ez mecbûr bûm û waqehekî ku nikan bûm derî ku ez jî hatî carek dîn vegerim. Derekê de ez nikam derkevim derva. Heta nifûs tune bû yengî nifûsê min jî tune bû. Yanî min zewac wek xelasbûn ji xwe re dî. Û hevjînê min jî kurê me ta min e. Wî jî wek ku min ji wê waqeî yanî xilas bike, rêzgar bike. Ew waqeî her roj hikûmet li pê min. Û cem me tu zanî waqe'ê eşaîrî qebûl nakin meselen jinek keçikek herê daîrê hikûmatê ser xwe qebûl nakin. Hikûmat her roj li pê min bû. Ez eletûl veş min xwe vedişart. Ji ber wê min rabû yanî zewicî. Teban ez ne poşman im. Ji bo min Yanî ez pê hisiyem ez fêr bûm beşekî jiyanê nû. Belê. Yanî çiqasa jiyana mero beş beş yanî tecribeyê mero, xibreta mero di hemû beşê jiyanê de hebe ew qasa dewlemendî ye. Ez wilo pê hesiyem her çiqas min zorî jî dikişand destpêkê zewacê gelek caran belkî mihawileyê xwekuştinê jî dikir yanî. Min digot ev çi ye yanî mero çawa kanê vê heyatê tehemûl bike. Piştre hêdî hêdî ez fêr bûm zarokê min çêbûn. Du keçikê min û lawikekî min hene. Niha li vir in ew jî? Erê. Dixwînin yan naxwînin? Keça min î mezin nû emrê wê di bîstan de ye. Hî sal camia jê re derket û te dî ew da ewil û bûn ma yanî nîvî da. Rast e serkeftin be jê re. Yadê niha berê em derbasî bernameyê bibin te ji me re behs kir tu çûyî Îranê, tu çûyî deverên dîtir. Tu ji bo tu çi diçû? Wextê te derbasî wan devera bû cî kurda dibû te çiqas kêfxweş dibû? Ew bi xwe ev ya bernamecek taybet jê re dibe. Ez naxwazim têkevim wê jiyana xwe. Bes lê hêviya min heye ku rojekê bernamecekî wilo ez wê jiyana xwe ji roja ku ez ji mal derketî û heta roja dawî bernamecekî çê bikim ku kanibim wek deynê wê heyatê bidim. Rast e. Ez biçûk bûm ez tevlî hevalan bûm. Min li Heleb kar kir nav miletê Efrînê. Ez sê salan li Heleb bûme mentiqê babê min kar kir, karê siyasî. Ji aliyê hikûmatê de carina dixotat çêdibûn, kar dihat sekinandin, em di malan de diman. Belê. Yanî piştî 94 Newroza 94 de ez derbas bûm nav jiyana gerîla. Newroza 94 em hatin Tirbespiyê mam, ez li Dêrîkê mam. Ez çûm dema derbas bûm nav heyata gerîla ez wê fetrê de operasyon hebûn yanî hemlê temşîtî hebû, hazirî hebû, amadekarî hebû em nû bûn em gelekî tehebîn. Ez nexweş ketim, ez çûm li Dihokê mam, ez li Zaxo mam. Ez nav miletê xwe hemû mam yanî. Ji ber vê yekê jî wilo ez bê ferq û cidabûn ji gelê xwe hez dikim. Yanî ew rihê biçûkanî de ku ez nav gelê xwe mam, wilo rihekî netewî mero de çêdibe. Belê. Mero yanî ez niha pê nahesim meselen Kobanî, Efrîn, Qamişlo, Dêrîk û him ji bo wana mesela mero kedekî didê. Ez va dernamam ez li çiyan da jî li halî Îranê li mentiqê şehîdan mam, li Zagros Çarçêlan mam, li Xakurkê mam, li Zapê mam, şerê Zapê de em şerê Zapê de bûn, şerê Avaşîn. Jiyanek cuda te Erê ev ez naxwazim têkevim va ewan dixwazim bes hêviya min ew e ku ez bernamecekî bikaribim ji bo bîranînên hevalê xwe, navên hevalê xwe, Hevalên şehîd, şerê ku çêbî ez pir dixwazim ji bo wana bernamecekî taybet çêbikim. Rast e yanî dîsa dibêjim yanî jiyana te jiyaneke pir cuda ye bi rastî. Tê de gelek tişt yanî çêbûye. Bes elbet Kobanê ji bo te her tişt e. Û dema em dibêjin Kobanê. Bawer ke ne wilo ye. Yanî ê min nas dikin jî niha ku ez bêjim Kobanê ji bo min her tişt e wê bêjin ne rast tişt e xilê. Çima? Yanî ez ne niha meselen ez pir caran dibêjin em malê bibine Kobanê ez dibêjim ez naçim. Dibê narî. Ez dibêjim karê min li vir e xebata min li vir e ez niha nav kar de me ez kar dikim. Ez her me Kobanê çi bikim? Ez jê hez dikim miletê min e. Belê. Yanî nasnama min e, miletê min e, ez li wir ji dayik bûme. Bes cem min ez li kur bimînim ew ew warê min e. Yanî ez li kur bim ew miletê min e. Ez li kur bim ew welatê min e. Axa Kurdistanê bê û miletê Kurd bê û miletê me yê dinê jî ê hemû wek miletê din jî ez li kur bim cem min. Ferq tune ye. Ca min ez li Amedê bim, li Hewlêrê bim, li Qamişlo bim. Belê. Şikur ji Xwedê re ev cem min heye yanî. Rast e. Yadê niha hûn bo çend salî xwe li vê derê li Qamişlo jiyan dikin? Qamişlo ev hema du sal hîn temam nebûne. Du sal. Berê hûn li Kobanê bûn hatin vir? Em li Kobanê di dema şer de derbasî Tirkiyê bûn. Erê. Li Tirkiyê jî em gelekî neman, em neçûn mixeyematan û cî laca em neçûn, hinek zarokê me tê hevjînê min li wir in, em bir çûn cem xwe. Em fetrakê em çûn li halê Antalya em darê sêvan şixulîn. Me got ji bo em tedî me her tiştê xwe şûna xwe hîşt. Dema me ro dibê laci me ro her tiştê dî. Em bi cilê xwe çûn, bi kincê ser xwe em çûn. Em wilo ji xwe re şixulîn me got em mesrûfê xwe xwarina xwe pêk bînin heta em vedigerin. Li wê derê jî ez bi rastî ê min ez ji xwe ditirsiyam yanî. Te dî milet hemû li wir e. Belê. Însanê meselen ne xêrnexwaz hene. Rast e ew jî heye. Ez ditirsîm yanî min sûretê xwe tiştê xwe beriya ser min gî qetandin avêtin. Nikom bû min li wir dewam bikira. Min got yanî dibe ez heyata min têkeve talûkê zarokê min biçûk in. Keçika min hîn ha sefê neheyê dixwînê wê hingê hîn şîr dixwar teqrîben hîn biçûk bû. Ez vegeriyam hatim hevjînê min bi karê xwe ferza wî hat Dêrîkê. Ez jî hatim Dêrîkê di deriyê Dirbêsiyê re derbas bûm hatim Dêrîkê me li Dêrîkê jiyan dikir. We li wir jiyan dikir. Erê em ji hîn Kobanê rizgar nebûbû em li Dêrîkê bûn û hetanî ev sal û nîvek du sal bûne em hatine. Hûn li vir Qamişlo. Erê hatine Qamişlo. Niha hûn jiyana xwe çawa derbas dikin? Karê we hûn karî dikin? Bawer ke jiyan xanî kirî ne. Belê. Û meaşê îdarê ye. Zilamê min mekteba Hizb dê. Belê. Û ez jî meclîsê de me. Meclîsa Jinê Rojhilat û Bakurê Sûrî. Belê. Û jiyana Meclîsa Elmer'a fî Şîmal Şerq Sûrî. Erê rast e. Ez dorim yanî wilo îctîma be tiştek be yanî diwam tune yanî narim diwam nakim yanî bes diçim îctîma hebin kar hebe. Erê. Ez diçim bi hevalan re Yanî tevlî karê wan dibim. Tu dibî alîkar Bes meîşet hinekî zehmet. Zehmet e rast. Yanî zehmet e gelekî. Meselen xwendinê zarokan em nikanin berdewam bikin. Belê. Yadê bi rastî em derbasî mala te bûn gelek tiştên balkêş, tiştên kevnar me dîtin yanî wek va tiştî yên derdora me. Ev tu çê dikî yan tu ji vî tiştî hez dikî tu tînî tixî mala xwe de çawa ye? Ez hîn biçûk bûm min ji va tiştan gelekî hez dikir. Ku dema min didît ê mezin karekî dikin min pir dixwast ez jî wek wan çêbikim. Ev ya min çêkiriye. Ev te bi destê xwe çêkiriye? Erê min bi destê xwe çêkiriye, min va min ji xwe xwe re çêkiriye. Ya min jî nefsa vê hebû. Min ew hiriya herîr. Hiriya herîr hebû min çêkiribû em vayê re dibê çîndarik. Çîndarik. Ji ber ku va dema va tê çêkirin rû darikekî biçûk heye, dixin tê de heta ku neqleke dîn çê dikin wî darî derdixin careke dîn çê dikin ji ber wê dibî çînê darik. Yanî bi darik çê dibe darikekî wilo zirav e. Zehmet e çêkirina xwe. Ev ya sifteh teşî jê re gerek e. Sifteh wek hirî ye. Sifteh dirêsin. Pişt re ba didin. Belê. Pişt re dikine di ta û vê ca dibê berê me rist vê carê jî em ê ba din. Belê. Ba didin dikine gulok em dibê gulok dikine gulokê wilo mezin heta gulokê wan bi qaserî tevnekî dibê. Ev em dibêjin tevn. Niha palas e. Ji ber yanî hatî çêkirin. Bes dema tê dagirtin jê re dibên tevn. Belê. Yarê her kes çê dikir li Kobanê ev tişt meselen? Bawer ke kultur bû li Kobanê her keçikek gerek cihêzê xwe nav da ji xeyrê vê jî ê wilo sade ye û bi dezî gula tê de çêdikin. Me ji wan re digot hical. Ew gelekî ciwan e. Yanî. Her keçik jî nikanbû çêkira. Ê ku nikanbû ji xwe re çêkira hineka jê re çêdikir. Dibê di nav cihêzê wê de hebûya. Gerek hebe yani pêwîst e hebe. Vêca ez jî biçûk bûm dema ku çêdikirin min pir dixwast. Mekîne di mal de hebû mekîna dirûnê min israr dikir hîn digê min nedigihîştinêkê min israr dikir ez bi xwe cilê xwe bidirûm. Min hez dikir. Ev ya dema xwe xwişkê min çêdikirin. Xwişkê min a mezin ji xwe re çêkirin kamil meselen ê wilo çêdikirin û ê hane hical ew jî çêdikirin. Vêca dibê herekî sê şixfe eleqel yanî en kêm sê şixfe ji va tevnana pê re hebe dema bû bûk. Ji ber wê xwişkê min çêkir. Vêca min jî xwe dielimand yanî min xwe hot kir, min xwe fêr kir. Min jî ji xwe re çêkir, min ji xwe re çêkir, min va jî Ji xwişka xwe re çêkir. Ji ber ê min diş dema em dema fermana gund rabû em çûn Tirkiyê her tiştê me hat dizîn malê me tev tişt talan bû. Nema ev xwişka min li min cê rûniştiye. Vê dawî ji min re got ê we hemû çûn got bira vaya tu çi tiştî wilo hez dikî bira te bê. Got bira te bê got bi îhtîbar te çêkiriye. Got te ji min re çêkirî bira ya te bê. Ev jî eynî wê ye ne? Na ev ya şixulê ê kirînê ji ber ez tiştî wilo hez dikim min vana kirîn ê kirînê ne. Erê ev jî xuya ye wek tiştê kevnar e û ev tiştê di vir de. Ev jî ev hinek ê min in hinek jî ê ku ev ê xwişka min in. Ev çêkirina destê xwişka min e xwişka min heta niha ne nezewicî ye. Dergistê wê şehîd ket li çiyê Ew jî heta niha kar dike bi hevalan re. Vaya ê çêkirina destê wê ne. Rast e. Ev min çêkirî. Ev te bi destê xwe çêkirî. Erê ev min bi destê xwe min bi qelemê risim dikir. Destpêkê te bi qelemê resim dikir. Bi qelemê va min risim dikir em ji vê re dibêjin dirûnê yazî. Dirûnê yazî. Yanî yazî dikin pişt re çêdikin. Bes vaya bê yazî çêdibe vaya ew heye. Kenevêl me digot. Cawekî wilo qulik qulikî ne didine ser vayî didirûn piştre wî jê dikişîn. Ev ya min çêkir ji dorê bêşiga zarokê xwişka xwe re. Ez hîn wê hingê piçûk bûm. Hîn berî ez ji mal derkevim herim cem. Vaya bimêzîn ka tu vayî Tu zanî va çawa hatî çêkirin? Ev çi çê dikî? Ev ya tentel e. Erê. Ev bi pîç tê çêkirin. Em dibê pîç. Pîç. Ê vir dibêjin sîxik, nisa dibê çi tiştekî. Erê. Pê ê pê gora çê dikir û pê tişta çê. Erê rast Em dibê pîç. Bi destekî çê dibê. Ev ya zanî çi ye? Ev jî wek vî min bi teşî herîr bi teşî çêkirî bi destî xwe. Zirav min çêkirî û min kire tentel. Berê li cem e mentîqê cihêzê bûkan de va dibê em bînê wek wek ewa destmala destan e. Ê cem e dibê çarçef. Digo filan kesê digo wer qasa çarçefê tentel jê re çêkirine ji bo xilata ji bo ku kes hate cem bûkê bûk bidêkî. Vêca min jî ez biçûk bûm hingî min meraq dikir ez jî tiştekî bi destî xwe çêkim. Min ev herîr bi teşiyê ristiye û min pişt ra jî kirê tentel. Yanî wek hirî ye. Bi teşiyê min çêkir û min kir tentel. Diya min vaya veşartibû li cem xwe, got va şixulê destê wê ye. Li mal veşartibû heta ez hatim û berî diya min wefat kir. Berî wefat bike got va tiştê destê te ne bibe cem xwe. Ev tenê dezî adî ye min kirêkî. Bes ê dînê hemû min hirî ristiye û çêkirî. Erê ev jî wilo. Va jî ji ber ez gelekî tiştan hez dikim cîraneke min li Dêrikê hebû va min navê wan ya jî kirê kirî nav ji bo ez heqê kesî nexwim. Va dayika Welîd li Dêrikê li Hara Sor cîrana me bû. Navê xwe Etiya ye. Niha hîn li Dêrikê ye. Vana dana min got diya Ronî got gelekî tişt tiştê wilo hez dikî. Ev jî Bîranîn dimînin. Ev jî balgîn e. Berê balgê tentel çêdikirin, ew jî ji bûkan re çêdikirin, malan çêdikirin. Ev jî gişkî bi destan. Bimêzîn çiqas zehmet e ha şixulê bi destan ev çêdikirin ha. Keçikê me keçikê me vana bi desta çêdikirin ha. Ev na bi desta çêdikirin ha. Ev gî şixulê dest e. Îca balgî rûyekî xweşik û lo meselen zeherî bê, şîn bê dikirinê û pişa va dikirin ser ji bo xweşik derkevê. Ev tiştê gî ê folklorî ê kurdî ne. Ev jî hevala ev jî hevaleke min e mesîhî cîrana min bû wê jî got biravayê min hediye ji te re bin got tu gelekî hez dikî. Ev hîn dirûna meta min e. Meta min mirî va min yazî kirî nav ha. Meta min mirî min nedîtî jî ha. Min nedîtî yanî berî belkî berî ez bibim mirivê va min got zikra bira li cem min bê. Va zanî çima wilo ye. Ev ya ahalo hinekî jî wilo bi ser dixînin. Bi hindir mitvaxê xwe dar dixînin wilo çeq yanî hestê xwe dikin êkî, Erê rast e. çeqmaq tişta dikin êkî, jê re dibêjin pîstik. Pîstik. Ji bo tiştê wan danebin. Erê ev ya ji bo wan danebin tiştê wan in, zikrayetê wan in, min li cem xwe hiştine. Belê. Û ev jî yê şixulê ji te destê min in. Wala tiştê Kevnar niha em dibînin gelek kes yanî ev nifşê nû derdikevin guh nadin van tişta. Erê. Vaya jî em dibê das. Das. Va him pê pale dibê. Erê. Him jî pê niha milet pê nav darê xwe pê giha berev dike. Belê erê. Ez pê şixulê me jî va min e. Tu bi vê şixulê jî. Erê. Ez çûme gund min dî her tiştî me dizîne va di mal de mayê. Ez mayî. Min wanî vaya min pê nav darê zeytûnê pê giha berev kirî. A min e va. Ev ya em dibê qoçî xezal. Qoçî xezal. Va tiştekî yanî asar ye cem her kesî nîne. Ev va tevna dema tê çêkirin ji bo ku tevn wilo baş were şidandin vî wilo têl bi têl teban kebanî zanê wilo têl bi têl wilo dike dikişîne ji bo ku baş çêbibe wek caw bibe yek. Ev qoç e. Pê tevn dikin. Qoçê xezala jê Qoçê xezala pê tevn dikin. Ev jî şixulê kevn in kose ye. Ev jî kile. Ev ya Kêfa min gelekî ji kilê çavê tê. Ev jî ê diya min e. Erê. Erê ji min re kirîbû. Kil jî hîn ê wê kirêkî li cem min e. Niha teban em îstemal nakin bes wilo zikra me hiştiye. Belê berê zarok wextê nû dibû. Me digot çi va digot digot mîldanê digot mîldanê xwe yê kilî li kur e? Mîldan. Erê. Yanî pê çavan kil didin. Rast e. Ev ê Tiştê kevin. Ev jî berê milet nêr yek diçû hec ku dema dihat digot tasê hecê wanîne. Digot va tasê milet hingî wilo feqîr bû yanî ji seqafetî hane ilim ji ilim dûr bû. Digotin va tasê tê de ku kes nexweş bê yan heywanek nexweş bê yan zarokek nexweş bê divê tasê de avê bidinî kî digot rehet bê. Ji ber ku milet feqîr bû ji seqafetê dûr bû. Wek bawerî didan va tiştan erê. Ba him ji bawerîkê tê him jî Te dî cî ku dîn lê tehekum seqafetê dûr dikeve. Rast e, ilim jê dûr dikeve. Ji ilim dûr dikeve. Belê. Ev ya jê re dibêjin qalûn. Qalûn. Vaya berê cigare û pêçandin û tiştî wilo nebû, titûn dixistine vir û vedixwarin. Û wilo vedixwarin. Belê rast e. Ew jî ya we malê Erê ev jî o o o malbatê ye. O bo bîna ku bav û kalê min. Ev jî xençereke wilo menzar kêfa min jê re hat. Belê. Erê min ew jî kire nav. Xuya tu pir tiştê wilo ez hez dikim. Tiştê kevnar. Ev jî hingî ez tiştan hez dikim hevaleke min va hediyê da min. Got hingî tiştan hez dikî bira ev tişta re. Ji vê re dibêjin gerden. Erê jê re dibên gerden dibê morkê heqîq. Heqîq erê. Dibê filan kesê gulbendekî xwe yê heqîqî hê kirê stiyê xwe. Rast e em dibînin bi taybet ev gerden yanî di istiya her dayikek kurd de heye. Yanî seranserî Kurdistanê mesela em bêjin her çar parçeyê Kurdistanê em dibînin wek vê gerdenê di istiya her dayikekî de heye. Erê cem her kesî heye û cem e jin berê va destî wan dabû û deq li canê wan hebû dayika min gîwlo ne stêwrikin û roye me nizanî yanî manî wa stêwrikan manî wa royê me nizanî çi ye. Hinek remzî mesel rismê xezalan bû. Diya min li vê derê xwe rismê xezalê çêkiribû. Me nizanbû. Bes pişt re carna min diya xwe re min digot, min digot yanî çima? Digot wê demê digot xalê te diçûn ez e qîzik bûm xalê te diçûn xezal dikuştin dadanî. Digot me qoçê wan ji bo tevnan ew dikirin nizam eyarê wan ji bo çi digot me wê hingê me xezal yan heywanekî pir xweşik bû me rismê xezalan li vêrê xwe çêdikir. Û wana nizanbû manî ino stêwrk û ro çima çêdikin, wana belkî nizanbû mane, bes manî xwe ji ronahî tê ew çêkirinê stêwrkan û yanî gî bi mane ye bes me nedizanî. Ev jî berê me te dî telefon tune bûn milet radyo guhdar dikir. Rast e. Belê yadê te dî me behsa tiştê kevnar kir, behsa her tiştên xweşik kir. Em dixwazin niha behsa şerê Kobanê bikin. Wexta şer dest pê kirî tu li ku derê bû? Dema şer dest pê kir ez li gund bûm. Sifteh Cêş El Hir bû. Gundê me di hedê. Yanî sinûrê me û ereban yek e. Yanî em di sinûrê ereban de ne. Gundê ereb sinûrê me de ne. Ji halî cem me de, ji cem me de û heta halî Ferat halî Pira Qereqozax gî ereb in. Ewel gund dest pê dike halî Kobanê de gundê me ye. Em dikevin hudûdê. Ji ber wê jî Gundê me ji roja Cebhete Nesra de, roja Cêş El Hir hatî û pişta Cebhete Nesra û heta dema DAIŞ her roj miletê me di mewziyan de bû. Yanî zarokê min niha jî carna ku radizin ez razana wan carna sewir dikim ez dibêjim ez bişînim ji dixtorekî nefsî re. Yanî ji ber ku biçûçik bû me ji xew radikirin û me şûnê cilekê li wan kirin, me du cil li wan dikirin û em ser li ser xaniyê em disekinî ser ban, em disekinî û me li fişanga dinêrî. Heta sibê, heta yanî fişang xilas bûna bisekinîna, ev zarokê vî gundî gişkî yanî malbatê me yê gund gişkî zarokê xwe yanî şukir ji Xwedê re ku niha dixwînin û tevlî şer dibin, tevlî rêxistinan dibin, yanî gundê me haletê ku derbas kirî pir pir zehmetî dît. Gelek yanî bi Kobanê tevayî dît bes gundê herî wê demê de navê gundê me kiribûn gundê berxwedanê. Ji ber ku çi şer çêdibû yanî rojekê me zilam di gund de nedidîtin. Eletûl mewziyan de bû. Jin di gund de heresê gund dikir, heresiya malê xwe gundê xwe dikirin û zilam jî eletûl mewziyan bû. Yanî sibê wê yek bata îstîrahê bihata hewşekî nav zarokê xwe bûya wê vegerî biçe mewziyan. Û teb'an ne şer kiribûn, ê hana şer nizanbû jî, ê ew jî gî tê de bûn. Bîkûn hevalek di du cem wan bû ji bo rêvebertî ji wan re bikin. Miletê gund bi xwe hîmayetê gundê xwe dikirin, parastin dikirin. Dema Cebhete Nesra de jî dema DAIŞ jî hat giran bû dîsa dema DAIŞ de ku giranbûna şer çêbû gund tabûreke xwe ava kir. Belê di wir de çi hat jiyan kirin wextê şerê DAIŞ de? Şerê DAIŞ de çito bû yanî rihekî ino ya em ê bimirin ya em ê bi ser kevin. Ji zaroka de bigir û jinan de bigir tev. Yanî me digot em bimirin em ji gundê xwe dernakevin. Yanî jinan gî xwe hazir kiribû fetrakê perwerde dan tilabê medresê, tilabê dibistanê hemû perwerde kirin çawa mesela parastina xwe bikin. Tev ser qilêşê perwerde dan wana. Her kesî jinê xwe dielimandin sîlehê ji bo ku tiştek bû xwe biparêzin. Yanî milet tev hûr û girê gund xwe ji şerê giran hebûn û tinebûnê re hazir kiribû. Ê dema ku di tepê girê sêvê şikest weda yanî gelekî xeter bû berê gund hinek derketibûn çûbûn Kobanî em hinek jî mabûn. Di wê demê de hevalan yanî cîhazê xeber da got xeberê bidin bira wek Şengalê li me nebe bira jinek di gund de nemînê. Jin û zarok bira nemînin. Belê tenê jin û zarok gotin. Erê bi telîmatê hevalan jin û zarok tenê derketin çûn beled, çûn bajêr, çûn Kobanê û xortê gund jî gişkî me derî xwe vekirî hîşt û me mûnet nîşa wan kir û me va xwaze û va me derî malan gî derî xwe ji Qewetê ji şervanan re vekirî hişt û gund teslîmî wan kirin û jin û zarî derketin. Derketin û dema giran bû ji xwe, şer giran bû, şehîd gelek çêbûn. Piştî demê ku êdî gund jî çû ku ketine gund, îca xeber gihîşte Kobanê ku berxbatan çû dibê miletê Kobanê derkeve. Yanî ku gundê esasî ê ku bişkê, gundê me bişkê xilas. Wilo ewa mileta wilo bû. Êwa gunda şikest, gundê Berxwetanê şikest, gundê ku yanî bajar gî berî xwe da hidûd. Te li hidûd dinêrî milet tev hev di. Hemanî zaro destê zarokê xwe girtine, gî malê xwe, her tiştî xwe. Yanî talanî, fermanî. Mero naxwaze behsa wa rojna bike, ez naxwazim behsa wa rojna bikim. Gelek zehmet e. Yadê niha te dî gelek xelkî ji Kobanê jî derketin yanî bi rastî bi alî Helebê ve çûn beşek ji wan bi alî Bakurê Kurdistanê ve çûn yanî penaber bûn ew jî derketin ji cihê warê xwe. Piştî vegeriyan em dixwazin behsa wê yekê jî bikin piştî vegeriyan. Ji xwe dema ku çûn milet gelek ma jî. Belê rast e hinek ji man. Pişt şervanan de man ji wan re xwarin çêdikirin, bi wan re alîkar bûn, rê nîşa wan didan, ji wan re melûmat dadanîn yanî pişt şervanê xwe de man, gelek man. Zaro kurê xwe min jî tê de bû, birayê min tê de bû. Piştî ku derket milet î pir bi yanî çû Tirkî, derbasî Tirkî bû, derbasî alî. Rast e. Hidûd vekirin, milet derbasî wî alî bû. Piştî hinekî şer li Kobanê hatinê pêşmergan û hinekî sererast bû û yeketiya ku di wir de hatî çêkirin. Tiştê herî giring cihê ku yeketî hebe serkeftin heye. Wayî hişt ku nav û dengê Kobanê derkeve. Şervanê YPG û pêşmergan dest destê hev de dîlan dikirin, bi hev re şer dikirin. Elmuhim ku dema Kobanê rizgar bû milet vegeriya. Milet yanî penaberî zehmet e. Rast e. Yanî li Tirkiyê bi çavekî li wan dimêzan digotin ev Sûrî ne wilo bi çavekî. Rast e weke ebîd ji xwe didîtin. Û şev û roj xizmeta xelkê dikirin ji bo ku ji ber tiştekî bi cilê xwe çûn yanî milet bi cilê xwe çû. Malê wan gî hatin talankirin milet xwest vegerê warê xwe. Milet vegerî warê xwe û xort tevlî hevalan gî bi mewziyan da û ser hacizan û aseyîşan û milet kamil yanî xizmetê dê. Milet rehet e. Milet dema ku rehet e wê hingê ji xwe qetil'am jî çêbû. Milet tiştê ku bawer nedikir hat serê milet. Roja berî wê dîa hebû yanî wilo xeber dane milet ino siba rêzgarkirina na siba rêzgarkirina Sirînê ye. Tedî milet hêdî hêdî mentîqê hane ku ereb ketêkî hêdî hêdî vedigerînê. Wan mentîqa vedigerînê hîn Sirîn yanî venegeriyaye. Di şer dane hewil dikine ciyê ku ji dest wan çî vegerîn. Milet wê ewê de ye. Bi roj wê xeberê didine milet û êvarê jî milet dibînê se yanî seyarane ne tebîî derbas dibin, tiştek heye. Derdikevin kurê mixtîr dibîye ser textê xwe razayî dibî midî komek heval sekîne hev re diştexilne, ban hev dikine heval, navî hevalan wilo milet hat xapandin. Bi navî hevalan ban hev dikirin, bi kurdî diştexilîn. Milet xapandin. Yanî qetil'ama ku li gundê me çêbî ku milet nehata xapandin, yek çûkê ezmana nikanbû ser gundê me re derbas bibe. Bes xapandinek bi navê hevalan. Yanî seyare tê haciz re derbas dibe tev hevalê keçik in, cilê YPJ'ê li wan in, merheba heval derbas dibin diçine Kobanî. Xapandinek hat çêkirin. Ev jî yek ji rêbazê dijmin e. Erê ev heta niha jî nizanim ev ev rastî heta niha jî fikrê min hîn derneketiye yanî ew çawa hat çêkirin. Belê yadê em spasiyê te dikin îro te ev derfet da me em derbasî mala te bûn. Yanî bi rastî pir tiştên giran û hêja jî me di nav vê xelekê de behsê kirinê. Di dawî de tu dixwazî tiştekî bêjî, tiştekî wînî ser ziman. Tiştekî dawê de ez bêjim nîne. Yanî ez hêvî dikim miletê me ji va tiştê ku hatî serê me dest ji kultura xwe Parastina malê xwe de bigir, şar'ê xwe de bigir, gundê xwe de bigir, milet bi xwe, bi xwe, her kes bi xwe, her kes bi xwe bibe leşkerê mala xwe, parastina mala xwe. Ji bo ku baweriya xwe bi kesî neynin û baweriya wan neşikê, ji ber wê her kes bibe parastinê malê xwe, harê xwe, gundê xwe, Welatê xwe ev riha di nav mileta ez hêvî dikim nemirê û seqafet û çanda xwe jî em ji bîr nekin û gelekî spasiya we dikim. Gelek spas ji bo te jî. Û hêvî dikim bernamij nedînê em kanibin wilo va tiştê ku me hema rûs eqlam weke dibêjin bi erebî dibêjin yanî serê serê derziyê me got mecal hebe em Her tiştî heqê wê bidnê kê. Ez pê dihesim min heqê bernamij neda, ji ber wê jî em hêvî dikin careke dîn em hev di bibînin. Gelek spas ya dijber te spas. Berxwedaniya ku di Kobanê de hatî meşandin ji alî gel ve, ji alî şervanan ve, ji alî zarokên wê axî ve bi rastî berxwedaniyek dîrokî bû. Her kes di nav wê berxwedaniyê de cî girt. Hêşt ku ew berxwedanî hemî Kurd li cîhanê rabin li ser piya û ji bo Kobanê canê xwe feda bikin. Bi vê awayî jî em gihîştin dawiya bernema me. Heya bernemak din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.